Di hundirê Sûriyê de heye û li dinyayê heye pêşî digire ku Tirkiye tawîzên din bigire di hundirê Sûriyê de. Ji ber ana weke Rûsya, weke rejîm êdî hemû kes dixwaze herêma xwe fireh bike û nema hacetî Tirkiye heye ku li deverna tawîza bidin wan ji bo vê belavkirin ya firekirina hanê çêbikin. Ya dîtir Emrîka jî di rengekî ji renga de berî demekê got ku em dixwazin Tirkiye veger sînorê xwe. Tê wateya sînorê wê yî navnetewî kîjan e gerek Tirkiye vegere wê devera dîtir. Di va şert û merca de em bawer nakin wê ti êrîşe Li ser herema gorê ve biriya xwe ser bi rê ve dibe çi li Rojhilatî Ferat çi li herema Şehbayê. Tiştê ku tê kirin heta aneka ji bo rewşeke hundirîn e di hundirê Tirkiyê de. Hemû kes jî zane aneka di nerînên ku derketine kesên ku piştgiriya Partiya akp dike asta piştgiriyê gelekî daketiye. Dixwaze di van gefan de kombûneke li dora xwe çêbike. Ya dîtir jî muxalefeta Tirkiyê aneka hevgirtineke çêkirî dijî Erdogan. Dixwaze di van gefan de di êrîşên dibe biçûk in dever nade dîsakê wê gelêrîtiya xwe şebiya xwe vegerîne. Ema em karin topî ser hevdu bikin, em bawer nakin ti êrîş wê çê bibe li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hem ser herema Şehbayê û ji xwe ev nayê wateya ku em vê meseleyê ser guhê xwe re bavêjin, na. Hêzên parastinê, hêzên YPG ji xwe li herema Şehbayê ne û YPJ ewana jî amadeyê xwe dikin da ku êrîşek çê bibe pêşiyayê bigirin û paş de bixînin û hem jî li Rojhilatî Feratê hêzên Qesedê di wê cahiziya hanê de ne ku dema êrîşek çêbibe karibin bersivayê bidin û wê bişikînin.